Li Rojavayê Kurdistanê gelek kesayetên niştimanî û xebatkarên Kurd hene. Jiyana xwe li ser dirêjahiya temenê xwe ê xistine di xizmeta doza Kurdî û rêbaza Kurdayetiyê de ku bajarê Dêrkê û gundewarê wê jî ji ber cihê stratejî û girêdana di navbera Başûr û Bakurê Kurdistanê de û bandora şewreşên Kurdistanî û şewreşgeran lê hatkirin, pareka wê ya berçav ji wan xebatkaran hebû. Ji wan xebatkaran jî Yusuf Yaqûb e. Xebatkarê Kurd Yusuf Yaqûb sala 1934 li gundê Çemşeref li gundewarê Dêrkê ji dayîk bûye. Di biçûkaniya xwe de li gundê Qerexirabeyê di navbera Zihêriyê û Çemşeref de jiyaye. Di salên şêstî de ji saliya bîstan tevlî Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê Alpartî bûye û îro Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye nas kiriye. Sala 1965 tevlî beşê li dijî cudabûna partî bi serkirdayetiya Kinanê Egîd bû û bereyeke dijî cudabûna partî di sala 1966 de ava kirin. Ku di nav wan de gelek kesayetên niştimanî wek xebatkar Ehmed Melle Ibrahîm û Feqîrullah Bavê Silo, Abdulqadir Gurî, bavên vîskarê Kurd Welîd Abdulqadir û gelek kesayetên niştimanî ji dêrka Hemko gundewarê wê tevlî wan bûn. Yaqûb bi gelek karên giring û hestiyar yê partî û ji aliyê Kinanê Egîd ve wê demê de hat spartin rabûye wekû çandeyê partî ji Herêma Kurdistanê re. Tevlî metirsiya li ser jiyana wî ji aliyê Desthilatê Sûriyê ve bi erkê xwe yê netewî bi mêranî û lehengî radibû. Tekoşerê Kurd Yusuf Yaqûb yekjistûnên partî û rêbaza Barzaniyê nemir bû li dêrka Rojavayê Kurdistanê bi can û mal û milkên xwe di xizmeta partî û rêbaza pîroz debû. Mala wî ji mêvandariya xebatkarên Başûrê Kurdistanê û serkirdayetiya partî re di nav wan de Hecîdha Mêmîro serkirdeyên wê qonaxê û civîn û kombûnên partî re herdem vekirî bû. Herwiha li pêş Kurdên Başûrê Kurdistanê serbarî pêşwaziya wî ji xebatkarên Bakurê Kurdistanê re piştî serhildana dijî Desthilatê Tirkiyê di salên heşteyî de bi serkirdayetiya General Kenan Efrîn bi hemî cudahiya wan ya rêxistinî û mala Yusuf wekî cihekî aram ji siyasetmedar û xebatkarên Kurdistanî re yên ku ji gef û fişara dijminên doza Kurdî direviyan Rojavayê Kurdistanê û li dêrka ku hembêza xebatkaran bû bicî dibûn nas kirî bû û ji ber wê yekê kar û xebata Yusuf cihê rêzgirtinê bû ji aliyê hemî çalakiyên siyasî ve li dêrkê û deverê. Xebatkarê Kurd Yusuf Yaqûb di bîr û baweriyên xwe de ma ta ku sala 2017 de koça dawî kir. Beriya ku jiyana xwe ji dest bide xweste ku qewîtiya wî ew bû ku termê wî bi alaya Kurdistanê were pêçandin. Yusuf Yaqûb sala 1957 zewcî 10 zarokên wî hene, 7 keç û 3 kurin. Bîr û baweriyên xwe di hiş û dilê zarokên xwe de çand. Yek ji kurên wî diraparîna Başûrê Kurdistanê de sala 1991 tevlî refên pêşmergeyên Kurdistanê bû piştî 6 mehan vegeriya Rojavayê Kurdistanê. Ji ber pêşmergeyetiyê wî erkê pîroz gelek caran rastî astengiyên ewlehî ji alî rejima Sûriyê ve di karê xwe de lêrmêlan dihat. Herwiha zarokên wî xebat û rêk û şopa bavê xwe berdewam dikin ku keça wî Perîxan Yusuf Dawûd niha serkirdeyeke di nav Partiya bavê xwe de Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û cihê xwe di nav Komîta Navendiya Pedekesê de wekû berpirsa devera koçeran li gundewarê Dêrkê digire. Bi koçberkirina Yusuf Yaqûb bajarê Dêrkê û Rojavayê Kurdistanê û partî û rêbaza Barzaniyê nemir mêrxwaz û kurdperwerekî xizmetkar û hêja jî dest da. Elî Omar.